Doh bûyereke bixwîn, şeveke bixwîn di ser Silêmaniyê re derbas bû temaşevanên hêja ku di encama serdegirtina Otela Lalazer a li Silêmaniyê him Lahor Şêx Cengî û du birayên wî hatin binçavkirin. Li gor ku asayîşa wê deverê ragihandiye ku ev girtina han bi biryara dadgehê pêk hatiye. Dadgeha Silêmaniyê bi bihaneya ewlehî xistina xeteriyê li gor maddeya 56an a destûra bingehîn fermana girtina Serokê Eniya Gel Lahor Şêx Cengî derxist. Şeva din di navbera hêzên YNKê û yên ku hewl didan bikevin Otela Lalezerê ku Lahor Şêx Cengî lê ye û hêzên girêdayî Lahor pevçûn derketin. Piştî şer û pevçûnên çar saetan Lahor Şêx Cengî, birayê wî Polat Şêx Cengî û Aso Şêx Cengî hatin binçavkirin. Hat diyarkirin ku di encama şer de sê endamên hêzên ewlekariyê jiyana xwe ji dest dane û 15 jî birîndar bûn. Rewşa birîndaran ne giran e û li nexweşxaneya şar tên dermankirin. Hat ragihandin ku birayê Lahor Şêx Cengî, Polat Şêx Cengî bi birîndarî hatiye binçavkirin. Seroktiya Herêma Kurdistanê li ser bûyerên li Silêmaniyê daxuyanî da û got, ew teqeziyê li ser serweriya qanûn, parastina ewlehî û aramiya bajar dikin. Seroktiyê got ku pêwîst e hemû keşe û nakokî bi riya qanûnê û dûrî tundiyê werin çareserkirin.